Hevserokên Partiya Demokratîk a Gelan Sezai Temelî û Pervîn Buldan li İstanbulê bi xebatkarên çapemeniya Navnetewî re hatin bahev. Civîn li Taksim Hîl Otelê pêk hat. Rojeva civînê, hilbijartinên herêmî, ittifaqên partiyên siyasî û greva birçîbûnê ya Leyla Güven û girtiyên zindanan ya bêdor ve yer bû. Hevserokên HDP diyar kirin ku ew ji bo hilbijartinên Suh û Yekê Adarê di nav xebatek mezin de ne. û dîsa wan diyar kirin ku di hilbijartinên herêmî de ew ên ser du armanca bisekinin. Stratejimizi de ما استراتیژیا خو به دولنگان بره ببرن. ما بلنگایکان را خواست که ترکیه جشر ما قیومان رزگار بکن. لهمو باجرن کردا که قیوم هنه آنجی توننه هدف ده هلبجار دنان ده سرور بکن. هفدیتنین که به پارتیان را لدوران جبو اتفاق پیکتن نتنه جبو برجام دین هدفه جبو سرکتنا دموکراسیه. لی هفسروکان گوت جهین هدف بربجر دیار نکرینه نابجن که او ده پشکریه بدن کیجان parti û berbijêrê. İsim vermiyoruz. Herhangi bir Di hilbijartinan da ji bo karanîna dengan em navên namzetan nadin. Bi taybetî jî gel re nabêjin herin dengê xwe bidin viya vî kesî. Ji ber ku armanc serxistina demokrasiyê ye. Lewman namzet jî ji ber ku ji daxwaza raya giştî pêk tê. Ji ber vê gel dizane dengê xwe bide kê. û her wiha HDP careke din diyar kirin ku ew ê bi serê xwe bikevin hilbijartinan û evan hilbijartinan ji boykot nakin. Dîsa Hevserok Buldan ji anî ziman ku kavên stratejiyek çawa rêve bibin. boykot kararıyla Me ji berê ve dît ku boykot derfeta serkeftinek nade û AKP bihêstir dike. Evê boykot tîfaqa AKP û MHP di hilbijartinê da xurttir bixista. Ji ber vê yekî jî şuna boykotê da bi yekîtiya hêzan em dikarin demokrasiyê serdest bikin. Li aliyekê din rojevek dinya civînê grevên birçîbûnê bûn. Parlamentera HDP Leyla Güven ev sed rojin di greva birçîbûnê de ye. Hevserokan careke din gotin daxwaza Leyla Güven meşru ye. Herî dawî hevserokan got ku em ê şarederiyan ji destê qeyûman derxînin û ittifaqa gel paş ve bixin. Membotanî, Dengê Amerîka, İstanbul.